Ez tekra bi xêrhatinê we giştika dikim tehiyetî Naz Muhem Naz Mihemed Mehmed ez nizanim. Tu bi xêr hatî tehiyetî ji te re tu sax bê ser çava. Ferîd Kurdaxî tu bi xêr hatî kekê min lawê metê min ser serî min ser çavê min re. Ebdirehman Ebdo Ebdo tu bi xêr hatî birê min ser çava re. Kekê Merwan ez nizam pirsgirêkek dîsa heye. Teme refid li cem min derket sûr bî bû teme refid. Reşîd Mihemed tu bi xêr hatî ser çava tu sax bê îvara te jî bi xêr. Mihemed Memo Yûşe tu bi xêr hatî. Xelîl Ferec bavê Ehmed tu bi xêr hatî Yûşehêd. Hecî ku li me sêr dike ez teelîqê wî bibînim Yûşehêd bibînim ez ê silava bişîm ji wî re û bi xêrhatina wî bikim. Mêrvan Efrîn Mihemed tu bi xêr hatî keko serçava îvara te jî bi xêr. Birayê Merwan Sebrî tê dîsa xêra te bê kek Merwan tê ez tê muhawelek din çêbike. Naz dibê Merwan Rehîcî deqîqa. Tamam. Îvarê te jî bi xêr kek Xelîl. Savê ser çava Ebu Ehmed. Tu bi xêr hatî. Hûn giştik bi xêr hatine. Ez hêvîdar me kek Merwan Sebrî tê vê dibê bes deqîqayekê çi texîr ke çi çê bike nizim. Telîfonê hinekî bil erd dîne meseh bike der bike ecer têke Facebook wê bimeşe înşallah. Heta wê çaxê heta ku tu tiştekî dişînî ez ê bi xêrhatinê nîvan û giştika bikim. Ê ku tevlê me dibe ecerde da ez bar dibim îvarê we jî bi xêr hûn ser ser û çavar hatin. Ez hêvîdar im hûn tev di tenduristîkî baş de bin, hûn tev bi kêf û rehet û bi şahî bin. Xwedê şahiyê bişi di malê we giştika ke. Ez hêvîdar im Bi Xwedê ez nizanim. Kekê Merwan ele dîsa ya dawê bişîn ya ya zîkê bişîn lano tu nav teelîqa de hal dikişê ez tek ro nabînim. Hecî ku ecer hatine ez bi xêrhatinê we dikim. Min bi xêr hatin. Birayên hêca eger wek min destpêkê de got êd ecer hatine ez nizanim ke eger nebîstine ez tek ra dibêm ji bo ku ev weşana me hinekî feretir belo bibe Ger hûn parve bikin muşereke pê dinê ez ê şanoz bibim, ez ê kêfxweş bibim. Ka dîsa telefon çi min re. Min tek roj te re şand kekê Merwan. Demek pirsgirêkekî heye dereng çêdibe tam daxwe ke ez ez ji cem xwe de internetê din vekim belkî laela û asa ji internetê min de be maqûl e yanî. Bi xwedê li cem min internet xweş e. Divê tam me rafet ke ku. Ere tiştekî ji min re yazik e bi nivîskî bi nivîskî ji min re yazik e bes ez zanibim çi çê dibe li cem te ye li cem min e ez nizanim. Birayê Merwan tiştekî min re yazik e ez hêvîdar im tu yazik e. Min şebeke tebdîl kir, şebekok ê din vekir. Ez nizanim dîsa li muhawelek din çêke kekê min. Ez ser şebekê ecer binirme li vê şebekê çûyê tehîye li din. A îdafê. Min carek din ji te re şon min şebeke jî guherî belkî ez dibêm nizanim. Hev ser mêgeto ye. Demek ji cem min de bî. Daxo ke ez sermayê xwe kim. Îvar bi xêr. Îvar bi xêr. Şev baş. Şev baş. Deng ji rokir maneya rind bibîsim. Tamam baş e. Ez bi xêratinê te dikim. Dengê te li cem min baş e, wê ji me re yazi kin. Eger deng zeîf be wê yazi bikin. Ez bi xêratinê te dikim. Tu dengê min dibîsî? Dengê te baş e, ez dengê te baş dibîsim. Tamam, baş e. Em ê wê çaxê lêborîna xwe ji temaşvanê jî bixwazin ji birayê ku bi me re xwişk û birayê me bi me re Mişkile min endek mamoste Hesen. Erê erê me mişkile eger mişkile di internetê de bê eleme hebû. Dibê deng jî baş e mamoste Tîmovyo Zikirî. Xwedê ji te razî bê tu sax bê. Birayên hêca em ê tekrar lêborînê xwe bixwazin li ser va texîrê ku çêbûye va derengbûnê ku çêbûye. Em ê di serî de bibin a yekê pirs nayê hesib em ê wek bi erebî dibê erif an nefsek bi kurdî dibê xwe bide nosîn ku tu werê noskirin tu kî wek helbestvan. Bîrin. Şev baş. Silavê min ji temaşevanên hemiyan re ye. Taybet ji te re jî heye mamoste. Ez spas dikim vî dawetî te ji min re rê kir. Ez ji te re û programa te re penaber serkeftinê dixwazim. Ez jî li min ez jî dibêjim li min bibûrî hinekî meselî mumkinê teknîk bû, meselî nêt bû, hinekî zeîf ketibû. Ez Merwan Sabrî me ji Efrînê me. Efrîna birîndar. Ez ji gundê Xenêrê me, nîzîkê Efrînê ye. Bi rastî ez jî mîna xortekî her wiha mîna her xortekî Kurd im yanî. Ez niha li penaber im yanî ez li gurbetiyê dijîm. Ez li Fransa me niha. Ez dikarim wisa bêjim yanî. Mamoste biborîn min te qut kir li vderê hinek yazı dikin dibên sot el ax Merwan daîf. Tu li ser semaê ye li ser bîstûkê lê emo tu bes ser telefûnê ye. Eger semaet te hene tu têkê Tamam. ya jî tu dengê xwe hinekî bilindtir bikî. Ez jî semaê bînim. Tişt nabe. Tamam, wisa baş e. Tamam gelekî baş e, deng baş e. Merwan Sebrî xwedanosîn ji Çayê Kurmêncê ji Kurdaxê ji Efrînê ye, ji Xelnêrê ye. Helbestvanekî Kurd e, ez nabim bi Kurdî dinivîsînê lê hema ez ê dinivîsînê. Carna çimkî bi ziman biyanî jî dinivîsînê wek Erebî. Ez ê di destpêkê de hînkê tu hatî tu jê dawetî bêlî tu germ e û maşallah rûyê te jî geş e. Ez ê helbestekî bi dengê te bibîsim eger tişta hazir kirî nekirî ez nizanim. Ez ê bi dengê te helbestekî ana parçeyekî çûçik ne şart e dirêj be. Bibîsim û birayê me yê temeşvan jî bibîsin û em ê pê re di pirsit xwe kevin dew şeş dew heft pirs li cem me hene min ji te bikim. Bîrin. Tamam, ez spas dikim. Ez ê va helbestî bi zimanê Kurdî bêjim. Zimanê Kurdî ye. Helbest wisa dibêje berbanga her sibehekî hezar hêvî li dûr dilê min de dicivin. Deka sebra wan bîne. Ji berî bangê bavê min were guhê min hişyar be. Ma ka ew ava li ser çavê min qez we nebû. Hêviya min min bişewtîne, ji min dûr kevin, dilê min ne ew ku dikaribe barê we rake. Mîna rîhanekî di axê teze de û mîna baranekî bêdeng kulîlka nêşîne. Hemî hêviyên min bi bar, ka em bigirin dîlana awê xatûnê bi tiliyekî û hêviyekî gûr dilê min ra bes e. Li hember hev em tim bibînin biçûk, wek hêva li ezmana li hember erdê her dem dimîne. Ka bîne destmalê xwe, rojkê min bi avê sibehê zuha nebû û hemî hêviyên min ji dûr min bibe. Ger ez mam bila bi te re be, mîna miriyekî di axê xwe de tim bisêwe be. Ne xewnekî pêroz e ger tu tê de nîne. Di kêleka dilê min de xwe biwar bike. Şewqa rojê di avînê de dişewtîne. Ger tu hemî hêviyên min be, wî çaxî. Pêwîst nîne ava sibehê li ser çavê min zuha be. Helbest wisa ye. Bi rastî helbestekî xweş bû. Ez her her dem tu sabe, deng sabe, deng li dinê be. Bi xwedê ez her demî bi nabim ev helbest xweş bû, ev baş bû, ez pesin belkî havlit derdorî min zanin pesin li cem min tune ne, ez pir însan napesin lê hema ev helbesta xweş bû. Tê de wêne hebûn, kêra wêne hebûn, xweş bû. Destê te sax bin, devê te sax be. Spas. Ez hêvîdar im li gor dilê temaşevana bê wan jî hez kiribe. Mamoste ez li derê pirsikî ji te bikim te kengî dest bi helbestê kir û te di çi rewşê de dest bi helbestê kir? Yanê carna dibêjin kesin dibêjin ez Feqîr bûm, belengaz bûm, min dest bi helbestê kir û tabî helbestvanê dinya te teqrîben sedî nûdî wan jî belengaz in, feqîr in, tenik hal in. Ew helbestê dinivîsin. Ê heyê dibe ez eşqik li cem min hebî min çêkir. Eşqa welat bû, eşqa yar bû, eşqa eşqa û eşq pir in e. Ka ez em em nas bikin te di kijan rewşê de dest pê kir û di kijan salnî jiyanê xwe de dest pê kir? Bêro. Rastî mamoste destpêkê min ez ji helbesta gelekî dûr bîm yanî ji helbesta nivîsandinê helbesta ez gelekî dûr bîm. Ê min di 96a de ez tevlî koma Efrînê bûm 96a ez tevlî koma bûm li beşê şano de. Min ez lîstikvan bûm di şano de, min sînaryo dinivîsand ser derhûnere disekinîm. 97a min helbest nivîsandin. Helbesta yekemîn nivîsand bi zimanê erebî bû. Û ji wî çaxî de min dest pê kir. Bi rastî hevalên min dûr min hebûn yanî di komê wan moral dan min. Min gelek spîker pêşkişvantî kiriye di festîvala de di Newroza de min gelek pêşkişvantî min kiriye. Ji ber wê yekî gelek moral da min got tu dikarî helbesta jî binivîsînî. Bi rastî ji wî çaxî de min min dest pê kir. Ne şaş bû yê gotî dest pê bike binivîse. Bi rastî ez ez te dişopînim tu tiştin baş dinivîsînî. Elif derê a girêdayî bi wê pirsê ve ye ji ber ku hino bi te re got binivîsîne û moral dan te. Ez kê pirsikî belkî ji wê rengê bikim. Ecaba tu bi kê tu ket bin bandora kesin û te nivîsan tu bi kê bandor bû yanî? Tesîra kê li te çêbû heta ku tu dest bi helbestê dikî? Demê ku tu dinêfisînî ji niha carna hene helbestvan dinêfisînin ji rengê em bênijin mektebekê dinêfisînin. Niha meselen gelekî wana mesela ez yekî ji wana ez dibêjim ez mekteba klasîk hez dikim. Dibistana klasîk ez hez dikim, ez pê bandor dibim. Eger tu bê kê ez ê ji te re bêjim Feqî Têran Ehmedê Xanî Mileyê yanî beyraq dime Kurdan lo. Tu Ê te çawa bî? Bandoriyê ku li ser te çêbî diketibî bin bandorê kijan helbestvanê? Bi rastî ew navê te xiyan kiriye ji me re sembol in yanî. Yanî ew mamosteyê mezin in, mamosteyê nemir in yanî. Li hema bi rastî yanî ez dixwazim hunermendekî bînim ser ziman mîna Şivan Perwer. Şivan Perwer dîrokek e yanî di huner de dîrokek e ji bo gelê me. Bi rastî bi piraniya em bêjin strana Şivan Perwer jî cigerxwîn e yanî cigerxwîn nivîsandiye. Bi rastî ez bi stranê dema dibêjim 95a 96a demekî dirêj e yanî. Yanî Şivan Perwer sahê de hew bû yanî. Bi rastî ez bi stranê wî bi stranê wî bi stranê wî bi riya stranê wî min cigerxwîn nas kir yanî min zanî helbestvanek e. Lê hema rastî hin kes din hene yanî yanî em nikanin wana jî înkar bikin yanî. Wek niha berê te dest pê kir desê eweliyê de te dest pê kir mesele hezkirin e yanî dema hezkirin hebê em dikarin her tiştî bikin yanî. Bêguman. Belê. Mamoste Tabii ez tiştekî din ji te pirs bikim di wêjeya Kurdî de. Edeb-il Kurdî yanî. Nirxandin, nirxandinê te çi yanî? Yanî ka tu çawa dibînê em em ji ji wêjeyê cîranê di me ya ya netewin din kêmtir in wek wan in, em di wê astê de ne, em kêmî astê wan in, em pêşê wan ne eceba tu çawa dinirxînî wêjeya kurdî? Bi rastî yanî ez bêjim çanda kurdî çandekî gelekî zengîn e yanî dîrokî ye. Yanî dema em bêjin şaristana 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 me şaristana Kurda 1000 sala berî mîladê yanî gelekî zengîn e çandê me lê hema pê xistiye na zeîf bikevê hew nivîskarên me ne, helbestvanên me ne, hunermendê me ne. Yanî ez dikarim bêjim bi wacibê xwe baş ranabin yanî sedê sed baş ranabin yanî. Ew jî ez ez nedikarim xwe jî rexne bikim û hemiyan jî rexne bikim. Gelekî ez niha dipirsim yanî bi rastî ez dipirsim. Yanî ez dikarim bêjim pirsekî bikim sînemayê Kurdî kanî şanoyên Kurdî kanî niha tune yanî em bêjin îro îro em bêjin dewleta Fransa em bêjin niha filmekî çêdike ser me yanî ser Kurda çêdike çima em çî nakin? Va zeîftî ye yanî zeîftî di me de yanî em dikarin çend çandê çandê me gelekî zengîn e lê hema em qîmetê zanibin ji bo ji bo pêşverojê de her tim pêşkevê ji ber ku gel bi çand hunerê xwe tê naskirin. Çand huner yanî rolekî gelekî girîng e di nav mileta de. Vî tiştî gerek e em baş em ser bisekinin yani. Nêrînê te ji jiyanê re mamoste. Ev pirsa min belkî belkî yê ku sêr dike dibe va çi pirs be yanî bifikire va çi pirs e eceb pirs kir. Nêrînê te ji jiyanê re yanî çi ye? Wek wek penaber ev bernamece me jî penaber e. Wek bername penaber tu jî wek helbestvan Tu tu bi çi nêrînê, bi çi çavê li cîhanê din rê? Nêrînê te jiyan li heyat yanê tabi çi ye? Rast e. Bi rastî jiyan hew tiştê tevî xweş ser va erdî jiyan e, tu jiyan dikê yanî. Hew emrê însan e. Eger 50 sal e, 20 sal e, 30 sal e, 70 sal e, hema tu watiya wî jiyanî rast bidê wî jiyanî re. Hema ê ku wekî wekî halê me na ez zehmet dibînim yanî. Niha ez dikarim bêjim jiyan sekinî ye. Jiyan wek çû em bêjin avekî sekinî yanî. Avekî sekinî ye. Bi rastî em wisa bûne yanî. Ez hinekî zehmet dibînim. Her wiha jî ji ber ku em penaber in. Ji ber ku em penaber in. Bêguman. Birayên hêja bînerên hêja temaşevanên me birayên me ez hêvîdar im hûn hûn parve bikin muşarekê bidin wellahî nî biran û bernama me hinkî zengîn e dewlemend e ez hêvîdar im ku hûn hûn muşarekê bidin اضعف الايمان ku hûn bi me re hore bikin heva yanî herî hindik hûn kanibin ji me re bikin tabî li viderê xwestek hene ez yazi dikim Ji bo ku nebin telîq û ez dibînim lê ema ez nikim nîvan qut bikim xêrhatinê we gişto bikim. Li vir yek Mêrvan Elî dibêje helbestekî din bila bêje. Li dawiyê eger derfet hebe mamosteyê helbestekî din ji me re bêje. Li vir Xedîce Heyder xwişka me hew jî helbestvan e, hew jî helbesta dinivîsîne. Ew jî dibêje eger ji me re helbestekî erebî jî hazir kiribe bixwînî wê baş bibe. Çunkî hew jî erebî pir yozi dike. Em ê vana li dawiyê sekin înşallah eger derfet hebe mamoste jî hazir kiribe tiştekî ji me re bixwîne. Mamoste pirsek li derê heye hew jî hinekî mumkin xerîb bibînin. Dostik te kî ne wek helbestvan wek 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 mirov dostik te kî ne? Tu kê ji xwe re dost dibînî? Bi rastî dostê min Her wiha yanî ez nikarim ez çawa bêjim bi rastî pirsekî hew e yanî dostê min hew însanên ku xwe hinda neke yanî xwe ji bîr neke xwe winda neke yanî ji ber ku pir kes hene. Pir kes hene û bi taybet di Ewropa de însan gelek însan xwe winda kirine yanî gelek însan xwe firotine. Dozê xwe firotine, zimanê xwe firotine, her tiştê xwe firotine. Bi rastî bangê min ji wan re heye yê ku ê Ewropayê dervayî welat her penaberek dijî dervayî welat. Heya ku wa însanê wê wî Efrînê hiştiye hema Şehbayê dijî jî yanî bangê min ji wa re jî heye yanî hema bin zor û zehmetiyê de ne. Ew ziman neyê ji bîr kirin. Yanî di malê xwe de bi zimanê kurdî biaxivin, zarokê xwe re bi zimanê kurdî biaxivin yanî. Û û bi xwe yanî bi xwe zengînbûn e tu çi ziman fêr dibê lê hema yê esas zimanê me ye. Ez wisa dibêjim. Belê tu sax bê. Mamoste ez niha pirsek em dibin li bakur bûn te persîf li bakur bû pirs li bakur bû pirsekî ji başûrê wê yanî bi erebî dibêje min şerq île cenûb ew min şemel île cenûb dijminê te kî ne bira wek mirov wek helbestvan tabî. Bi rastî dijminê min tune dijminê min yanî Erê wa însana heye mere xwe diparêzê jê lê hema ez nakim dijmin. Ez nakim dijmin her wiha her ez hezkirinê belav dikim. Berî gî û dawî hezkirin e yanî ez wek helbestvanekî gerek ez hezkirinê belav bikim yanî ji ber wa yekî ez dibêjim dijminê min tune ne. Ez hinkî qurnastiyê bi kar bînim. Niha te li vir Te li vir behsa ziman kir û te li ser gelekî xweş axivî. Me ji te pirs kir dost kî ne dijmin kî ne. Eger te tiştek bi erebî hazir kiribe tu kanibê bixwînî him wê xweş bibe wek îstîrahekî di ortê de çêdibe. Û pê re jî pirsekî din heye hinekî girêdayî va meselê bû. Bi erebî tiştekî te yê hazir heye? Wek ku ji me dixwazin em divê ku xwesteka wan bi cih bînin. Gazî Ezîz helbestek bi zimanê erebî bêjim kinayî ye. Navê helbestê Şewahid el-Qubur e. Şewahid el-Qubur. Ana الشاهد الأخير مرفوع الهامة أمام صحافة الحرب أجيب بلغتي واحدا واحدا ألا ترون بأنني لا أملك الخطوات ولم الفوضى أم لكم 40 يوما بيننا أين شواهدكم ألا تعرفون التوقيت مثلنا هل مررتم من منزلي ومدينتي هل لكم هل مررتم من منزلي ومدينتي وبأي لهجة من وطني رد السلام ثورة القمار وحافظ القمامة أنا الشاهد الأخير مرفوع الهامة أمامكم أجيب Helbest wisa dibêje. Em nixwazin Îslam etmek. Devê te sabe, destê te sabin. Mamoste tu çima bi erebî dinivîsînî? Ev jî pirseke min berê ya zikiribû lê ema pirsekî ku girêdayî wek bersîfa te silef dayî min Bala min kişand tu dibêjê ziman û dostên min ê ku ziman hez dikin û ez dostê ziman heza me. Tu li vir jî ez şopdarê te me ez dibînim te dişopînim tu gelkî bi erebî dinivîsî. Çima? Rast e yanî dema min li welat hemî dibistan zimanê erebî bû yanî tu zanê yanî rewşê me li wira çawa bû yanî em nika em naxwazin kurantî têkevin bişopînin yanî hesibê me bikin ji bo wî yanî em bi zimanê erebî fêr bûn em diçûn dibistanê bi ziman em datin mal bi zimanê kurdî ji ber wa yekî yanî ziman bi rastî zengîbûn e yanî zengîbûnê însan e lê hema me ra zimanê dayikê esas bigire yanî ji xwe re me ra ji bîr neke yanî vayê. Rast, rast. Mamoste ez dibim hoş me hebe hinekî pir ew meke ê bê tu ji min pirs dike ye exî. Pirsek li vir heye mamoste ez telîqek heye berî gî ez wê telîqê bixwînim. Tabî gelek ez mîş kir cem te telîq dernakevin ne? Na nayên der ba min Erê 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 ev meyza niha we kirine li cem nîvan dernakeve. Li cem min derdikeve. Ez ji te re hinekî bixwînim giştik dibên baş e, tu sax bê, destê te sax bê, mumeyez. Spas ji wan re jî. Ez jî silavê min ji wan hemiyanan jî heye. Spas. Yek li vir pirsî di nav wê telîqna de derket dibe ez bawer dikim Mêrvan Efrîn bî, Mêrvan Efrîn Mihemed bî ez bawer dikim. Got te tişt Fransî yazı kirine. Pirs bû, bes pirs bû yanê. Yanî wek navê programa te penaber em nayên zimanê sisiyê jî fêr bibin yanî zimanê Fransî jî yanî lê ema ez nizanim ji bo pêşverojê de mumkin e yanî nizanim. Mumkin e. Tabî ku pirs hebin ez ê kanibim neqilî te bikim û ji te pirs bikim. Mamoste pirsê me yê dihê li vi derê em derbas pirsê dihê dibin. Tabî pirsin hene mamoste ez te re bêjim tu xeyar li cem te heye tu bibê no ez vê persîfê nadim û tu kanê persîfê bidê li cem te yanê tu kanê li ser êkis lêxînê. Dibê di dilê hundir dilê te de birîn hîn hene yanê hîn hin birîn di hundir dilê te ne te de hene tu dixwazê wana komî hev di bike yanî bi erebî dibêjin hel fî qelbike cirh me zilte tuhawil lemlemetuhu yanî hene yanî. Birîn birîn gelek in yanî birîn gelek in yanî ew birîna biçûk derman nebûn hîn birînê mezin jî ser de hat. Ji ber wa yekî hema hinekî wext wextek dirêj dixwaze hew birîna çê bibin yanî. Ez hêvîdar im birînê te jî wê me gişto jî hecî ku birîndar birînê wî derman bibe, komî hevdi bibe, çê bibe, em vegerin ji berê çêtir ne wek berê jî ji berê çêtir li ser xaka xwe jiyan bikin di nav hev de bi dilekî hêviya me hemî Niha li vi derê gotinik heye belkî di nav ereba de pir tê kirin û di nav me kurdi de jî bi rengek din tercîman dibe. Di nav her miletikî de vê gotina heye yanê wek çawa dibêjin devokekî ciyanî ye, dinyayî ye, meqûlê alemî ye. Dibêjin li pê her mirovekî serkeftî jinek heye. Xelfe kulli racul nazim emrae. Merwan Sebrî wek helbestvan, nivîskar li pey wî çi heye ez nizanim. Bi rastî hev meqûla yanî tu yalîkî de rast dibînê û yalîkî din de jî tu rast nabînî. Yanî her pir ge kes azame hebûn dinyayê de di jiyana wan de heya hezkirin çî nebibû yanî. Yanî em dikarin bêjin wisa jî dibe û wisa jî dibe yanî. Lema ez tiştê gelekî hew dibînim rast yanî ev meqûla tiştekî cuda ye. Peki li pê te kî disekine? Tabi ne di diwa hela xelekê de, xelekek din de yanî wek komele, wek niha li cem xelkê jê re dibêjin daril kuteb û nizam heta li cem me tune em navê wan jî nizanin. Yanî wek komelekî he nivîskara û der ya jî partiyên ya jî cîhetin ya jî kesên ku Merwan Sebrî dehm dike hene? Na kes tune ye. Ne ne şexs ne tu şexs û ne tu partî dû min kes tune ye. Ê dû min ê wa hinekî hêz dide min hew bîranînên bîranînên berê ne. Ew bîranîn min ji xwe re kiriye darik, darik şîn wek darik zeytûnê û min dayî piştê xwe yanî. Karim wisa bêjim. Ez gotinekê ji te dixwazim ji bo vanî ku li ser li ser bi erebî dibin muteselliqîn ala ektef Yê ku hildikişin ser mil û pî di helbestvan û dibêjin em jî helbestvan in. Ez dixwazim ji bo vana tu gotinkî bikê û şîretekî wek helbestvan no tu şîret no lê bikê yanî wek helbestvan çawa tê tê bigihîşê wê astê ku tu helbestinî heqîqî tu helbestvan bî tu helbestin xweş binivîsînê tu ne muteselliq bê ez dixwazim tu gotinikî yanekî tewcîh bikê. Bi rastî Tabî ez li ser helbestvana dibim. Rast e. Kesê wisa hene yanî û taybet dema Facebook çêbûye û yanî Facebook ew ji bo derîk ji me re yanî bi rastî ew Facebooka tune bû niha hevdîtin jî tune bû hîn zehmet bû yanî ez gelek min re tiştê wisa çêbûne yanî ema ez ji wan re dibêjim tu hez dikê binivîsînê tu helbestvan bê gereke tu Tu tiştê wisa neke yanî. Gelek car helbestê min birine bi navê xwe jî neşir kirine ser Facebook yanî tiştê wisa jî çêbûye. Û bi rastî min min vê re deng kirî jî yanî. Min ser xas vê re deng kiriye û min gotî hez dikê ez ê alîkarî te bim tişt pê nayê yanî. Ema tu tiştî wisa bikê ne tiştî ne baş e yanî. Wisa yanî. Û tiştê wisa dibe. Mixabin. Mixabin. Mamoste pirsê tabî em em nahesibînin yek di du sisê. Ez bawer dikim em gihîştin de û çar. Tu li siba ya jî li pêşerojê çawa dinêrî? Bi rastî ji bo pêşverojê ez nikarim ez yanî Ji bo pêşverojê yanî ez îro dibînim jiyana ku em tê de dijîn dûr bûna, em penaber bûne, em dûr axê xwe bûne gelekî zehmet e. Lê ema pêşverojê de ez dibînim hew hew roja ku rojekî nû ser me were ez dibînim dem dirêj e yanî ne demekî demekî nîzîk e yanî. Ji ber wî ez dibînim em Bangê min hemiya ra heye bila bi hêz bin yanî heya hew roja tê ye. Em bi hêvî ne zûhtir bê yanî. Ez jî hêvîdar me. Mamoste di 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 jiyana mirova de timî valayî çêdibe. Erebî dibêjin ferax. Û û naxim helbestvan wek helbestvan. û wek Merwan Sebrî çawa valatiyê tiji dike. Yanî ew demin ku ser mirov re derbas bin valatî her yelîkî da. Valatiyê demê, valatiyê evînê, valatiyê her her valayekî. Qelem, pînûs li di di valatiyê de bi te re dibe destek hori dike, şûnê digire lê ema tiştin din tu wê valatiyê tiji dike wek helbestvan tu çawa dike? Rast e yanî pênûs rolekî girîng min re dilîzê valatiyê de. Bi rastî bêhtirî em bêjin du saet sê saet em ji xwe re wek mîna zarokek du zarok bi hev re bilîzin. Em wextê xwe bi hev re diqedînin. Piştî du saet sê saet helbestek min re çêdibe. Xeyal ez xeyalê min pir dûr diçê. Em bi hev re bigerin, em bi hev re bifirin, em bi hev re bi behrê dane, em bi hev re ji xwe re di nav kulîlka dane. Hema wextê me em bi hev re diqede yanî dawiyê dawiyê jî helbestek min re çêdibe yanî. Her serkeftî be, serkeftin be ji te re. Spas. Dibêje بالنسبة للذين Elif derê me yekî ya zikir bî bidine meqûle û derbas bî bi xwe tê min nedî. Ez çi ya telîqat li tiskirin ev desta jor de didim. Yekî ya zikir bî bidine meqûlê bil kurdî û min pê re ji derbas bû min nedî. Em gihîştin ku derê mamoste. Mamoste li derê pirsek heye hinkî taybet bi min e bi me ye. Tu jî wek helbestvan û wek belkî bernamecê me hîn çûçik û ecer e. Te heleqa berê sêr kir sêr nekir ez nizanim û va heleqa te herî kem tecrübe ku niha te re li vir derbas dibe tu em ji te pirs dikin tu bersîfê didê û em ji xwe re rûniştin hinekî dem dikin. Nêrînê te de bi ev programa me çawa yî baş e ne baş em nêrînê te dixwazin û eger li cem te. Pêşinyarî hebin tu ji bo me îqtîrahat yanê çi ne? Bi rastî bernamayê te bernama penaber bi rastî dema te min re axifiye te got tiştekî wisa heye ez gelekî kêfxweş bûm. Bi rastî hev hev derî ne ji me re yani. Va mîna va programa te ji me re derî ne yani. Derî derî pîşê me girtî ne hema mîna bernamayê te ji me re vedibe yanî. Em îro îroj dibêjin îro em dibînin Facebook bûye jiyanî yanî. Yanî temaşvanên ku li ser Facebookê temaşa dikin ji ji televîzyonê bêhtir in yanî. Ji ber vê yekê bi rastî ez tiştekî gelekî girîng dibînim û ez serkeftinê ji te re dixwazim, ji programa te re dixwazim ji bo pêşverojê de alîkarî gerek bê em hazir in, em tiştê wisa re em gelekî kêfxweş dibin yanî. Tu sax bê. Em jî serkeftinê ji te re dixwazin û hêvîdar ne ku tu jî pêşkevê, em tiştina ji te jî bibînin, tiştin xweş bin. Mamoste eger ez kaxezekê bidim te bêjim nameyekê binivîsî rîsalê, tê ji kê re yazikê û tê çi yazikê? Mamoste min nas nekir sekînî ba min barê dubara bike ji kerema xwe. Erê, erê. Min got eger ez kaxezekê bidim te û pînosekê bidim te, ez bêjim namehekê binivîsîn, rîsalekê binivîsîn, tê çi binivîsînê û tê ji bo kê rê bikê? Ez ê ji bo axê xwe rê bikim. Ez ê ji bo Efrînê rê bikim. Ji bo çi binivîsînî? Ez ê navaroka wî vegerana Efrînê ez ê binivîsînim navaroka wayî û hema her tiştî di nameyê de ser gundê Efrînê, ser zeytûnê Efrînê, ser ava Efrînê, ser gelê Efrînê bi rastî ew yanî êşa me ye yanî. Em gişt hêvîdar in û em dilxwaz in ku em vegerin û em ne nama hejarê yazî bikin, em herin bi rengekî zindî pê re biaxivin, bi tebîetê mentiqê me re. Xwezaya Efrînê gelekî zengîn û dewlemend e, mixabin em jê dûr in. Mamoste tabî berî ku gotina xwe û dawiyê tu bike, Li vir hinika ya zikiribû eger helbestekî ji me re bixwînê hina ya zikiribû tabî Allah yewefqa û û serkeftinê ji te re dixwazin gelek em ji me re û ji te re em spasiyê giya dikin. Lê ema hina gotibê eger tiştekî din ji me re bixwînê wê baş bibe. Ez hêvî ez ez bawer dikim wana hez kir ji helbestê te û rengê û bi rastî rengê te yî gotinê helbestê gelekî xweş e. Îlqa îlqa şer li cem te xweş e. Ne bira û îlqa li cem te xweş e. Xwestek heye eger tişt li cem te heye tu konê bi carek din helbestekî din bixwînê wê xweş bibe. Tamam ez ê helbestê ku yek helbestê yekemîn min yazi kiriye di 96a de 96 ya 97an min yazi kir. Ew jî bi zimanê erebî hema kinayî ye. Ez karim wayî bêjim ji ber ku min tişt niha hazir nekirî. Tişt hazir nekirî hema ew bîrê min daye yanî. Naveroka helbestê Keyfe Ense ye. Ev helbestê yekemîn min yazi kir. Dibêje Keyfe ense eşqî fî qelbî wel aşiqîn yemûtûn ale derbî ve siyûf zalimîn ale reqebî ve celladûne yebî'ûne cesedî. Keyfe ense ve nûru yubayi'ûnene muqabilil ardî felil ecebî. Keyfe ense serxatu ummî يأتيني في منامي وخيالي وصديقا ينادي يا رفاقي ساعدوني وطفل ينادي يقول لقبر أمه إني يتيم فهل هذا هو قدري فكيف أنسى فكيف أنسى وطنا شعل فيه نارا أبدي. Ve şe'ben yerwî bidimaiha li eşcarî zeytûnî yewmen ma yewmen ma se'axuzu hurriyetî ve unadî hazihi wetenî bilugatî ve qelemî ve cibalu ve entum şahidûn ala kelimatî fekeyfe ensa. Dest û sax. Her bijî. Spas. Her bijî deng li dinê bê destê te sabin. Bi Spas. Xwedê mamoste tiştê ku helbestvan nihate got 90 çenda de ev helbesta. Waya 97, 97 nivîsand. Yanî binêrin binêrin birayên hêja 97 de ev helbesta hatî nivîsandin. Min guhdar kir sakê ez hirû guhdar dikim. Yanî eyn ku li ser va demî niha ye. Ev helbesta heqîqî ev e. Ev helbesta rastî ev e. Eşşe'r el heqîqî a hev e. Demê ku tu hirû yazî bikê 50 salî din niha ez helbestina mesela mero dibînê ji xwe re berî vê bi çiqasa sal hatî yazikirin, 200 sal, 300 sal hatî yazikirin. Em hirû guhdar dikin ji me yek ji hirû re çêbûye. A ev jî yek ji wa helbestina ye. Bi gadd nazar tabî mumkin hinek hebin bibêjin zeîf e, giran e, baş e, ne baş e. Em ne ereb in birayên min. Me edeb erebî belkî hina xwendî hina nexwendî. Ne şert e ku her yekî bi erebî ya zikir mutemekin luga erebiyê haya wî ji mecrûr û merfû û mensûb û nizam çi hebe. Merwan Sak însanekî kurd bi erebî dinefisîne gelekî xweş nifisandî. Lê ema tiştê ku ez tê de hez dikim mewdûê wî, naverokê wî gelek xweş bû. Destê te sax bin. Tu her hebe. Tu her hebe lê ema ez hêvîdar me tu bi zimanê dayîkê hîn zêde binivîsînî. Û tu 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 fêrî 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 ziman nifîskî bibe wê hîn xweştir be. Ji ber ku helbestvan demê ku bi zimanê xwe yazi kir nifisand û xwend wê gelekî yanî ew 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 mileta ew netewe bîxêr wek ereb bêjin. Ez jê natirsim. Rast. Tu jî û wek her helbestvanek jî pêşeng e ji ji gel re. Pêşengê me jî eger bi zimanê dayikê bixwînin û binivîsin xwe rehet bikin wê pêşkevin. Bêguman wêjeyê me wê li erdê nemîne. Mamoste em li viderê gihîştin hema hema dawiya xeleka xwe. Gotina dawiyê ya te ye û tu serbest e, tu azad e ku tu çi bibê. Şîret bin, xatirxwestin be, eger çi be tu azad e û wextê te jî heye yanî nebêje hema ecele bikim û xelas bikim ez derkevim. Rastî ez axaftinê dawiyê dixwazim bêjim wek dibêjin wesat fennî. Wesat fennî yanî î dengbêj, hunermend, helbestvan, nivîskar yanî bangê min ji van re heye hinekî ezeziyetê berdin yanî dest ezeziyetê berdin yanî mîna te gotî hezkirin her tiştî dike. Bila hezkirin hebe wek em bêjin va va deriyê te hî roj vekiriye rastî em gelekî kêfxweş bûn yanî û ez ji bo pêşverojê de pêşketinê ez programa te programa penaber re dixwazim. Yanî tiştî ji me nekême em filmê sînemayê çêbikin. Tiştî ji me kême nekême em şanoya jî çêbikin. Tiştê yanî hew jî însana însana gelekî dem dirêj de li Ewropayê ne. Yanî çima nabin muntec? Çima nabin muntec yanî? Yanî hinekî va hunermendna, vî dengbêjna, helbestvana deem bikin ji bo xwe pêş xînin yanî. Bi rastî ez pir kesî nas dikim helbestvan in û hêja ne lê hema nikarin pirtûkekî derxînin yanî. Îmkaniyet bo wan tune ye. Bangê min ji wî kesna re heye yanî. Yanî hêro muntec hew jî alî yanî îstîfadê dibînê dema filmek sînemayê derkeve der sînema dakeve hew jî îstîfadê dibînê yanî. Him di wê êlî de em ê çandê xwe jî pêş xînin ji ber ku çand milet bi çandê xwe tê naskirin. Ne wisa bê hêdî hêdî bi rastî berî vî jî min got tirsê min heye yanî. Tirsê min heye ka sînemayê kurdî kanî ye. Sînemayê kurdî tune heye yanî. Şanoyê kurdî kanî ye. Ko were niha behsê bide ser înternet tu nabînî yanî. Hema hemî hene hema kevin in yanî tiştê ecer tune ye yanî. Bangê min wê însan re wê wek însanê resmal. Pere dest wan de heye, bangê min ji wan re heye yan. Bi alîkariyê bin, heger nîfiskarekî zeîf e îmkanetiyê wê tune deam bikin yanî. Ji bo çi xwe yanî bêje mumkin e 500 helbest ba wî heye hema nikanî kitabkî xwe derxînî. Hene yanî ez pir kesî nas dikim yanî. Bangê min ji van însan re însan re hema bangê min hêro ji miletê me li Şehbayê ne. Însanên ku Ewropayê dijîn yanî hinekî alîkarî bidin wan yanî. Îro ji qet nebe birak yekî li Şehbayê xwişka wayî ye, kurê apê wê ye, kurê xalê wayî ye. Em hinekî wan jî alîkarî em wan ji bîr nekin yanî. Bangê min heve yanî ez bêhtirî ez nikarim çi bêjim nizanim yanî. Bi rastî nuqtan cewherî ne, rastî ye, heqîqa ye yanî wekî dibêjin heqîqet e. Lê mixabin yê ku kanin nakin, yê ku nikanin dixwazin û yê ku dixwazin kêm in û yê kêm jî zeîf dibin, yê zeîf jî can didin. Rast e, rast e, rast wisa Ez hêvîdar im, ez hêvîdar im ku em tiştê gor dilê xwe bikin û û rojek be em jî wek wek miletê cinyayê dinyayê jiyanê bijîn. Ew jî hêviya me. Ez spasiya te dikim. Ez jî spas dikim. Ez spasiya te dikim. Te te ev demî xwe bi me re parve kir. Te saetek ji wextê xwe da me. Ez jî spas dikim û ez jî gelek kêfxweş bûm ji bo programa te, programa Penaber. Ez jî tu jî wek helbestvanekî Kurd ez jî serkeftinê ji te re dixwazim, pêşketinê ji te re dixwazim ji te û programa te re û ez temaşevanên hemiyan jî spas dikim yanî. Hema hinekî wek dibêjin şaşbîntiyê me jî hebin li me biborînin. Spas. Tu sax bê spas ji te re. Jem xwe re eger tu jê derkevê. Temam. Spas ji te re. Silav û rêz. Sax bê, sax bê. Şev baş, silav û rêz ji te re. Tabî bêguman ez hêvîdar me we demekî baş bi nîvanê me re qedand û bi me re qedand. Ev saetek, saetek û tiştek bû em bi we re ne. Ez hêvîdar im ku me kanîba tiştekî li gorî dilê we bikira, çi pirs dibe, çi bersîv dibe. Tabî hûnê biborînin eger me telîqat giştik nexwendin, navê we nexwendin, bi Xwedê birayê dihêca îşte tu mecbûr e, tu mecbûr e pirsa hazir bikê, pirs bikê û bersîfa bidê, nîvan jî bersîfê dê, tu nikanê wî qut bikê. Dêf Letîf Zûxuluq Tu sax bê, tu sax bê bavê Ebbas Weqas şêxê me yê hêca, şêxê me yê hêca û delal. Ez hêvîdar im tu jî kêfxweş bibê. Tabî ew jî ji me re cîkî şanaziyê yê serbilindiyê ye ku kesekî wekî te bi me re di xelekê me de hazir bibe û hez bike û telîqê ya zi bike. Bi Xwedê ev jî ji me re fexrek e. Tu sax bê Xwedê te Xwedê ji te razî be. Horîk bavê Ehmed û her kesekî ku telîq ya zi kirî Mamoste Fehmî Reşîd jî like dişînê li pê hev de tu jî sax bê Xwedê ji te razî bê. Her kesî ku telîq ya zi kirî min nexwendî bila min biborîne. Ez lêborînê ji wana dixwazim û eger birayên hêca di telîqa de ez ê paşê mutabea bikim ez ê bixwînim yanî sekim. Eger li cem we kesekî nêrînin hebin bixwazê yanî muqterehatin hebe tiştin hebin bixwazê ku em tiştin û bi rengin û din çê bikin ez ê kêfxweş bibim û ez ê bikim yanî ku ez konibim. Te ku em konibin li gorî dilê we tiştekî çê bikin. Heta vi derê û ez ê bibim em gihîştin dawiya bernama xwe. Ez ê waro hûn bimînin di xweşiyê de û di nav tenduristîkî baş de. Ez hêvîdar im hûn kêfxweş bibin bi me re we demekî xweş qedandibe. Bimînin Dibê ena mewcûd hon le te kulha mamoste Delal Hebîb qelbî kek hez. Tu sax bê Xwedê ji te razî bê kekê Emmar Sîdo ez zanim tu li vir i tu bi min re ye û hecî ku bi me re sêr dikin û hazir bîne ekîd giştik bi me re ne. Giştik jî xêrxwaz ne, giştik cî rêzê ne. Dîsa got navê got derbas bîn û me nexwendine ez dîsa lêborînê xwe dixwazim. Gerek hûn neqherin ji meseleyê telîq min nexwendin dernekirin. Niha hefta bihorî pismamekî min hebî ez dîm taban hewa dibê el eteb qed el mehebe. Got min muşereke jî da te te navê min nexwend. Min telîqatî ez miş kir te navê min nexwend. Bila hew jî biborînê hûn gişt qusîrê me af bikin. Silav û rêz ji te re Ibn Em Pismamê Hêca Ehmed Ezêzî. Bimînin di xweşiyê de îvar baş. Heta hefteyê din bi heleqokî din em ê bi we re bin saet deha ehedê tê înşaellah em ê dîsa yekşemê tê bi hev re bin. Bimînin di xweşiyê de îvar baş.